Êdî heta vê deqeyê jî jimareya bêserûşûnbûya yan jî evên berzekirî ji aliyê rejîma Beşar Esed ve weke jimare neya diyar e çimkî reng e êdî beşeke zêde ji wan a hatibine kuştin di gorên kom de hatibine veşartin ji ber wê jî evên ku eger sax bin yanî hatibine berzekirin bo çi aliyekê vebirînê yan jî çarnivîsa wan a diyar nîne. Bi mijarê digel Berêz Ebdulrehman Apo siyasetvanê Rojavayê Kurdistanê û zîndaniyê berê em dê behs bikin ku bi xweşhalî ve digel me de ye. Berêz Ebdulrehman tu gelek gelek bi xêr hatî xweşhal im. Selamet bî Dîsa me hîn dîtin. Babetê girîng ku nuke jî xelk daxwaza çarenivîsa kesûkarên xwe dikit. Kesûkarên wan ên windabûyî renge ji aliyê gelek aliyan ve hatibine berzekirin. Lê ez biçime serdema girtina we. Çimkî hîn jî zîndanî bî. Nava zîndanê de Kengî digotine kesekî em dê te berzekîn. Yanî ser çi tometekê carê el ser vê birawestim û çawa te hatine berzekirin heta nû ke jî çarnivîs neya diyar bin. Tu bi xêr bê, bi xêr û silamet bin. Her bijî. Berê di serî de ez ê pîrozbahî li li xelkê me yê Kurdistanê bikim, li gelê me bikim û sersala nû Em hêvî ne ku sersala nû salek bê azar û bê êşkence û bê derbê salek aştîxwaz bê, aştiyane bê. Bi rastî meseleyê girtiya babetek zor zehmet e. Ê girtiya te dî a kuştinê çê dibê kuştin, bes a girtiya gelekî zehmet e. Yanî ê dikeve paş girtîngehê hinda dibê. Yani çarenûsê wî hinda dibe, ne bêlî ye. Xasen nemaze jî kesek kesê siyasetî bê, xwedê xwedî nêrîn bê, xwedî helwest bê. Ev kesa tê girtin, bi hezaran e jî bi sedhezara kesê dwane hatine girtin. Ji min de bigire û here. Ew kesan ew kesane zêdetir îşkence û azarê dibînê. Ji ber ku nêrînê xwe ye, helwestê xwe ye. A peyv Xuya ye peyv ji qurşînê wêdatir e. Yani helwestê me re, nirnê me re, gotinê me re ji qurşînê wêdatir e. Ji ber vê zanê wexta dest pê kirî rejîma Beşar el Esed ew rejîma dîktator girtêd xwe hemî gî siyasî bûn. Û gelek ji wan hatin kuştin. Ji Der'ayê dest pê kir 2011 Endezyar gelek hebîn, bijîşk gelek tevana hebûn. Yani di wê wexta de 2011 el Şamê bûm. Wê wextê bi min re gotin teqrîben dûr 300 kes endezyar û avokat û muhamî parêzer û bijîşk û der ew derdiketin xwe xwepêşandan dikirin ew gî kuştin. Bes li Şamê? Li ew li Edra ew li Der'a. Der'ayê. Li Der'ayê 300 kes hatin kuştin. Ev e kesê pizîşk û endazyar. Endazyar belkî wana ew serkêşiya xwepêşandana dikirin derdikirin. Vêca arta kuştin bela bû, aşkere bû, rejîmê ew girtin kirin zîndanê. Kesê dihatin girtin û diketin zîndanê di derê de yani Piştguh dibûn. Çarenûsê wana gelekî yani nedima. Yani dîtin nîne mesela kes û karên xwe. Mesela ez te beh nimûna te behs. Wekî tu girtî. Belê. Bû te hebî çend roja carekê kes û karên xwe bibînî, çawa serdan kirin, hebîn yan jî bi yekcarî nebîne? Na tinebûn. Yekcarî. Yekcarî. Heta xizmê min, xizanê min û der û malbetê me haş min tinebûn ez hatime girtîn ew ne. Bes zanîn, bes ez winda bim ez hatime girtin. Xilas. Erê xilas. Heta wê roja girtinê û piştî Ez hatime girtin. Yani wexta telefonek ew yek ji cem min dihat der, ew yek ji zîndanê tema ez odê tekane dibûm min ferê de. Wexta yek ji cem min derdiket çû xeber dida xizmê min, malbetê min. Wê wextê de zanîn ez zîndankirî me nemirî me. Filan fir'î, filan Erê erê ebeden vê tuniye. Û bi hezara bi navê min hene. Yanê dawê te dî derketin piştî ha qasa Sûriye çû merhelak din, çû qonaxik din. Piştî ez pişt wê qonaxê bihêlim. Wextê tu jî derketî ji zîndana evê gel te bîn mesela te dît bin wane. Çarnivîsa wana ku te zanî hişta saxin te gote malbatên wana piştî hingê we tiştek jê zanî. Wallahi destpêkê yani girtina yekem û du sê Yani min ji wana re digot. Tabi li hember hev dibûn û da tekane ew min ferê de re dibêjin li hember hev dibûn. Me digot karibin karibin bi filan kesî gînin. Yek yekî digihand kesî. Bes a cara çarê û pêncê ne bes xelkê na dengê me dibîst xelas. Got ew zîndaniye li vi derê. Yani min dengê xwe dikir. Ew dengê xwe dikir xelkê ji xwe berê dibîst û do xeber didan xwedanê min û malbetê me. Baş e. Erê bi xwedê. Tiştekî dî ez bibêjim. Zîndanê de her kesek bête girtin ser filan tometê navê wî diyar e, malbata wî diyar e, formek diyar e di nav zîndanê de. Belê. Tiştê tu jî ew hebî li zîndana mesela bo nimûne nûke li filan li zîndanê filan nav tê dane yanê mireteb navên wana hemî tişt nivîsayne sala hindê bû sala hindê girtiye. Bû ku xelk çarnivîsa windabûyên xwe bizane. Ê heke navê wî nenivîsiyo bi çi kî ve navê wî yanê çarnivîsa wî bizane. Belê bibore keko ew nav hatine tomarkirin nehatine tomarkirin me nizanî. Yani nava tomar dikin tomar nakin li cem xwe ez nizanim. Bes navê me ew bi min nimre wek reqem 101. Reqemê te çend? Erê 101. 101. 101. Ji 2004 de were. Heta li cem zîndanê a zîndan kirî li cem a ê nav lê dibê rêveberiya xwe ser peye de ew nimra min dîsa 101 bû. Aha yanî her roja ewilî wextê tu hatiye girtin reqemek bo te dana heta cara çarê jî. Heta dawiyê heta li cem a rêveberiya xwe ser li cem peye de. Li cem wana jî bû 101. Yani ev sutfe biye yan jî hemiya reqemê xwe çend cara bite ev reqem. Amin amin ez wana pê hesiyam wana ye. Amin wana ye. Yani 101 ji min re hat derbas bû heta cem 2011 2012 û hat heta 2018. Yani nûke te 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 zikreyatê zêde li ger reqemê 101 hene. A min 101 me pirtûkek xwe ava kir. Pirtûkek vê dawiyê min ava kir ser girtinê xwe. A heft carê ez hatime girtin cem a Apocî ew PYD nav lê dibin. Bi 101. Pertûka te bi navê 101. 101 e wê derkeve. Yani ne Abdurrahman Apo. Na na 101. Ew şehîdê zindî 101. Tiviya ba min û ke got ba te zîndaniyê berê 101. 101. Ez 101 bûm. Ez hatibûm mucerred bibim reqem nimre. Ka mesela êk yekî tora bid bêjtê ez ê te berzekim bi axiftinê. Ew axiftin e ser zeman. Zîndanê wextê digotine êkî ez dê te berzekim çi digotinê? Yani mebesta wî çi biye dê berzekim. Anu ke jî em bêjin eve berzebîne çarnivîsa wana neya diyar e. Belê. Çi lê dikirin? Ew Xwedê zane gelek kes ji me lêdan li me dikirin. Em diçûn cihê lêpirsînê, gelek lêdan li me dikirin. Çavê me girtî bûn. Bes cilê me ji me êxistî bûn. Hemî cil. Erê, bes ew şort mabû. Şort tenê hebû. Lê dadan yani yek ji vir yek ji wir tu nizanî ji ku ve ew lê lêdan tê. Çend kes a? Du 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 sê kes bûn. Li serê te diket, li piştê te diket, li derê te diket. Bes me dikir ew nav Ev hêşta hîç dadgehek nebiye hîç. Na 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 ebeden. Ez wana re dibêjim ez endamê serkirde û endamê lijna merkezî ew mekteb siyasî a partî me hûn çi ji min dixwazin? Halê ragihandinê ez karim we re şirove bikim. Halê siyasî hûn karin min re deyk ez karim ji we re şirove bikim. Bes halê rêxistinê ez ne tê de me. Ez ez berpirsê ragihandinê me. Ez berpirsê halê siyasî me. Bi erebî. Min jê re digot wana. Bes dîsa jî li me didan heta dawiyê. Rojê sê car, çar car ew wecbe hebû ji lêxistinê, lêdanê. Tamam. Ew hal, ji hal diketin. Bes em şahî bîn û em gelek heşmend bîn ji ber ku me digot em ev zîndan, zîndanê me ji bo mafê me ye. Dijminik me digirê ji bo mafê me. Baş e. Û me îşkence dike. Ez vê carê bêjim mamosta 101. Belê. Hîç layenekî yasayî, rêkxirawekê, heta ji rêveberiya nû ya Sûriyeyê ku desthilat di destê we de ye, Desteya Tehrîrê Şam, çimkî ev mîlefe hestiyar e. Belê. Renge jî gelek tişt bi vê mîlefê bêne eşkerekirin. Peywendî bi we kiriye ev kesên wisa zîndaniyên berê, ka çawa li dîv kesên windabûyî biçin, çawa mafê we bête vegerandin, mafê we çendîn sal hatiye xwarin, bes çimkî we behsa azadiyê kiriye. Belê. Em li maf napirsin. Yani li mafê xwe û derê xwe û tiştkî ana madî em napirsin. Ji ber ku nîzamek sitimkar hebû, dîktator hebû, xwînxwar hebû û me digot jî ji wan re ser ragihandinê me digot ew xwînxwar e, dîktator e yani heta tu besê yani me we digot. Em kirin zîndanê. Ji ber mafê miletê me va, ji ber. Mafê miletê me yê çarenûsî. Me digot miletê me li ser xakê xwe dijî wek miletek dibe were erê kirin bi bi nasnameyê miletî Kurd wek miletek li ser xakê xwe dijî. Me we digot. Û li ber wê em hatine girtin. Ez ti carî ez nabê mafê min were standin ew qerebû bibim. Mafê karkirina li ser vê faîlê giring e. Te pertûk nivîsandiye bi navê Sadoyê ku jimara te ya zîndankirî bû. Lê ji bilî vê pertûkê belgekirina van tawana giring e û diyarkirina çarnivîsa wan kesa jî ya giring e evên heta nûke çarnivîsa wan neya diyar e. Hîç peywendiyek bo hatiye kirin girêdayî vê babetê? Belê, tu zanî komîtek heye ji bo ê windakirinê kesê di windakirî û ê girtî wextekê de ez jî endam im tê de. Em lê pirsîn yanî çi kesê ê di me piraniyê di wana windakirî ne û çûne li gel rejîmê. Li gel rejîmê kesê di me nas dikirin, der dikirin kes piraniyê xwe wana windakirî ne, nebêline. Yani ewna ku hatine kuştin û derbîne. Kesê di derketine alem çimkî rejîma Sûriyê bi sedhezara alem girt. Kesê di derketine 25 hezar, 50 hezar negişt sed hezarî. Yani kan wê kesê din gî kuştine. Ew kesê din gî kuştine. Kuştîne hemû çi çi rêkek hatî ne kuştine. Ame ame ême em mijûl in bi halê Kurdî û doza Kurdî. Bi halê miletî me li Kurdistana Sûriyê. Ame em yek ji wana me tedî ew Kek Şepal Îbrahîm ew endamê Munezemê Derve ya Efû Dewliyê, Munezemet Efû Dewliyê û Amnesty jî me ji wana re digot pêwendî hebû li gel wî. Ew ji ber ku halak navnetewî ye. Ew Kurd e bes halak navnetewî ew dike. Me çi girtên me hebû der hebû mecbûrî şandin. Girtêd me Kurd hene. Kurdêd me dindin zindanê a hele ê vê re bin rêveberiya xwe ser. Ew jî ew jî ew jî heta niha çarenûsê wana nebêliye ne aşkere ye. Hêviya çareserkirina wê pirsê jî berê İnşallah ew aşkere bibin û derkevin inşallah. Gelek spas hem weke siyasetvanê Rojavayê Kurdistanê hem zîndaniyê berê jimare 101 tu gel me dabî. Spas bo. Selamet be inşallah. Gelek xêr. Sağ be.